Sarıçino de wataya gund Qeyseri. Ev kumalaya koşku parkan nezi düsüt 5 sal beryanha bi fermana Şahbanu duyemin Katerina li başûrê Moskowê li ser erdekî zêdetir ji 100 hektarê hatiye avakirin. Sala 1775 Şahbanu Katerina ji bo beşdarîkirina di pirozbahiyekê bi boneyê serkeftina di şerê Osmaniyan da ji Peterburgê tê Moskowê. Dema geştekî de Şahbanu vê erdê dibîne û yekser dikire û navê Tsarîtîn Anku gundê Qeyserê lê dike. Ferman ji bînasaz Vasilî Bajenov dide ku li vê derê koşkekê havîngehê ava bike. Da ku avahiyên koşkê bi zewqa Meğribî an jî bi zewqa Gotîkê bin. Karê înşaatê sala 1776 dest pê dike. Дворец необычный, он напоминает Ew западные koşk ne европейские esayî ye. замки. Ew koşkên Ewropaya Смотрите rojavayî на tîne bîra mirov. стрельчатые окна, Bala на xwe bidin wan парапеты, pencereyên bi на kemberên галереи, на şikestî эти bi wan башни. çax û gelîreyan. Дворец Koşk необычный, weke как, hemû собственно, весь avahiyên сам bi hev re замок. ceywaze. Ведь построен он Ew di был dawiya в sala готическом 18 de стиле в bi awayê конце Meğribî û 18 Gotîkî hatiye века. avakirin. Надо сказать, Hêjayê что gotinê ye ничего ku tu подобного berhema bi ни в vî Москве, rengî ни в ne li Moskow Подмосковье, ne li ни в hawirdora России, и в Moskow Европе ne jî li не Ewropayê nemaye. сохранилось. Bînasaz Bajenov du koşkên wek hev ava dike. Yekê ji bo Katerîna, yeka din jî ji bo Velîehd Şehzade Pavel û şinawî. Di navbeyna wan de jî koşkekê biçûk ji bo neviyên Şahbanu lê dike. Her sê avahî bi dehlizekê ve tên girêdan û bi hev re koşka mezin têk dînin. Li dora koşkê çend avahiyên ji bo serbaz û xizmetkaran û pêşgeh bicih dike. Li kêlekê wê jî ji bo Şahbanu koşka biçûk û koşka nawarest ava dike. Darwazeya serekeya wargeha Şahbanu di bin pireyekê de tê avakirin ku jê re dibêjin pira bifîgûr. Li koşkên Katerinayê di rastî de mîmariyê gotîkî tune ne. Bînasaz Bajenov bi xwe behsa gotîka nazik kiriye ku ew jî tekelbûna mîmariya dêrîna Rûsî bi Barokkoya Moskowê ye. Это украшение Ew города. koşk û park xemla ser bajarê me ye. Li Moskowê gelek park û koşk hene. Lêbînerîna min ya herî ciwan ev komela koşkan alê gundê Qeyserê ye. Ez her tim bi kêfxweşî tên vederê. Herî kêm salê carekê serdana vî gundî dikim. Bi taybetî werzê payîzê li vê derê ew reng e. Piştî 10 salan dema ku Katerîna serdana gundê Qeyserê dike, odeyên koşkê jî re pir teng xuya dikin. Lê di rastiyê de arîşe kesayeta Bajenov bi xwe ye. Aşkere dibe ku peywendiyê bînasaz bi loceya masonan re heye ku hewil didan Katerîna destilatê radestê kurê xwe Pavel bike. Bajenov yekser ji kar tê bidurxistin û şagirdê wî Matvey Kazakov şûnêwî digire. Piştî çend salan projeyê Kazakov jî têk diçe. Ji ber jinû ve destpêkirina şerê Rûsan û Tirkan, Katerîna sala 1793 darayiya projeyê kêm dike. İnşaat hema bêje radiweste. Sala 1796 Şahbanu diyemîn Katerîna ji nîşkeva dimire. İmparatorenu yekemîn Pavel jî fermana rewestandina tevahî karin înşaatê dide. Li vê derê diviya bu textê Katerîna bi hat danîn. Niha wekî tê dîtin li vê derê pêkere wê mermer radiweste û navê wê holê jî êdî hola Katerîna ye û di serdema me de hatiye çêkirin. Ji bo çêkirina vê holê tenê keresteyên süruştiyên derdorê Moskowê hatine bikaranîn ku piranî mermer û kevirên süruştî ne û ji bo xemlandina van stûn û barelîfan jî tenê 3,5 kilo zêrêxas hatiye bikaranîn.
Di serdema Sovyetên de ta sala 1970 koşk û avahiyên gundê Qeyserê weke xaniyên ji bo karkeran dihatin bikaranîn. Sala 1974 biryar tê girtin ku koşka mezin mîna dirûvexweyê dîrokî ji nû ve bêrîstore kirin û ew bikin mûzexane. Restorasyona berfireh piştî salên 2000 tên encam dan. Bînasazên serdema nû hewil didin ku dîzayna hundirên a koşkê li gorî projeyê kevin û bi şêwaza sedsala 18 çêbikin. Navê vê holê Tavriya ye. Bala xwe bidinê. Bi rengên stûn û dîwaran, rengê pemba û rengê acûrê. Ew ne rengên ceng û lêkdanê ne. Ew agirê serkeftinê ye. Ji xwe navê vê holê bibûneya vekirina kirimê hatiye hilbijartin. Ku di serdema derîn de weke Tavriya dihat nasîn. û di navbera stûnan de jî li gorî nerîta wê serdemê tabloyên rengereng hatine bicihkirin. Ew qehremanên me ne ku serfirazî anîne Rûsyayê. Di rojên me de koşka mezin weke mûzexane, koşkên biçûk û avahiyên din jî weke pêşangeha ji bo berhemên şêvekarî têne bikaranîn. Belê, gundê Sarîtsîno ji bo şehbanû duyemên Katerîna nebi wargeh. Lê îro ew bûye yek ji ciyên herî hezkiriyên şeniyên Moskow û geştiyaran ku her 4 demên salê jê kêm nabin. Kamişetadê, Rûdaw, Moskow.